Dema we xweş be bênerên ezîz û delal. Îro em bi we re ne bi xelekeke nû bi bernameya me serpêhatiya malekî. Îro careke din em ê derbasî gel malbeteke Efrînî bin. Ka em nas bikin ew malbet ji ku derê ne û çawa di nav çadiran de jiyan dikin. Merheba ji we re, me xwest îro em derbasî malê we bin, me got em bavo wanê nas bikin. Destpêkê bavo em cem te dest pê bikin. Navî te bi xêr? Destpêkê em xêratina we dikin, em spasiyê we jî dikin, em bi vî karî radibin. Ev kara jî dikeve xizmetî gelê me û şoreşa me. Ev karekî pirrî baş ên pê rabûne. Em derbasî malbetê jî bûn, em xêratina we dikin. Em dibînin xêr hatin. Eval navê min Behrî ye. Em ji navçeya Efrînê ne, em ji nahiya Reco ne. Navê gundê me yê ê esas Canka ye. Canka ciyê xwe dikeve ser rêyê gundê Bilîlko, dûra derê meydana. Ew gundekî malbetî giyê xwe bi xwe ne yanî kesî xerîb tê tune ye. Lê ji demê 89 salî de bavê min ji gund bi derketiye, bavê min jî bi tenê xwe bû, birayê xwe tune bûn, xwişkê xwe hebûn. Derbas bû li gundê Reco rûnişt. Bavê min bi xwe wek dabê sef bû yanî vê re dibîn bi ritbe bû vê re digotin şêf di cêşê Fransa de bû. Hikûmetê Fransa demêke derbasî Sûriyê bûye di sala 1920an de bavê min hukmê îdamê di wê demê de li ser hebû. Bavê min di hepsa Kilis de hepsê de bû. Bavê min anîn vê re muqabelê çêkirin demêke generalê Fransa li bavê min nirîye li şexsê wî li hêbetê wî nirî û lazim e em faydeyê ji wî bibînin. Kesê di wekî vî ma hukmê îdamê li ser e ma em ê çi xêr bibînin me kuşt û çû derbas bû. Na em ê faydeyê jê bibînin berê rêjber e mentîqê zanê, gundan zanê, rêwlaqa zanê. Mam pişniyarî bavê min kirin ku eger tu têkevî xizmetê cêşê Fransa bêre wê demê de digotin cêşê şerq ê Fransa bû. Got tu têkevî xizmetî cêşê me em te ji hukmê îdamê radikin. Hukmê îdamê dibê însanê ku wanî jî yanî kete hukmê îdama û dera û tengasiya destê xwe dabî benekê xwe ji bo xwe pê xelas bike. Di wê demê de bavê min razî bû kete eskeriyê di sala 1942yan berî Fransa ji vir derkeve bi çar salan ji Sûriyê derkeve bavê min 21 sala 22 salan xizmet kir di cêşê Fransa de. Di wê demê de lê pir ciya xizmet kir yanî pir çêrok ji me re digotin li serê kaniyê xizmet kir li rast li eynê eynê ez carekê çûm û derê rast însan hatim bi gundê me de bi bavê min pirsiyan min got bavê min in. Bavê min li hêlî Tirkiyê berî ku sînor dakeve li ber çayê gewr bavê min wir jî xizmet kiribû û li Efrînê li Ezaz li pir ciyan xizmet kiribû. Li Latqiyê Kela Keye pê re dibîn Kelat Sehyûn a li wir jî xizmet kiribû. Ma em pir dirêjin nedin li ser bavê xwe, em vegerin hate li gundê Reco rûnişt. Li Reco me li wir xanî girt û piştî bavê min jî teqeat derket, bavê min loqanta vekir wê demê de. Ji bo îdarekirinê zarokê xwe û malbetê xwe û erêna û yanî fonek dibir ji Fransa jê re dihat, tiştekî pir hindik bû. Rejîmê ji wan re pir dihat, rejîmê dibir ê hindik wek ê ku didane gelê Sûriyê didane bavê min jî. Yanî tiştekî remzî didane kê ne perenî pir bûn. Gundê Reco bi xwe navê esasê gund vê re dibîn gundê Recê. Gundê Recê ciyê ku li Reco ku kesî dîye û ê ku dîne li ciyê li cûr li hafê gund bû. Ew Recoyê jêr tune bû. Gî li cûr bû. Bi navê kê nav kirin? Li cema malbeteke em vê re dibîn mala Recê. Malbetê mala Recê. Rec hebû, navê xwe Rec bû. Hat li wî derê cî girt û malbetê wî li der û derdorî wî bûn. A navê xwe bi nisbetî li gundê Recê bû Reco. Reco. Reco destpêkê di salê 1912 de tê bîrê me li ser rêyê hêsin yazî kiribûn. Di wê demê de rêyê trênê dora çêkirin me heta di Reco de çêkirin. Vê re digotin qîtar şerq, trênê şerqê. Yanî ji Ewropa de dest pê dibû û dihat heya Sûriyê û derbazî Libnanê dibû jî. Erê wê mentiqê re digotin estesûn. Yanî piranî ku dîkanik bû, ku çi bû li hebû li dûrî mihetê bû, nizîkî mihetê trênê bû. Navê gund me got bi navê Recê bû. Bi navê Recê bû. Mentiqa me a Reco yanî zîraet tê de heye, miletê xwe pir li ser xwezayî bû, li ser zîraetê, li ser çandiniyê bû. Lê ne wa çandiniyê pir berfere bû. Xêr deştê xwe yî kêm bûn, bi îtîbar çayê xwe yî pir e. Çayê xwe yî pir bû, çandinî tê de kêm bû. Yanî piranî milet jî derbas dibû diçû dehcîr meselen diçû bajaran deran ji bo zarê xwe bi kar bikin, bi senet bikin. Ji bo bielmin seneta erê na. Lê piranî xwe jî Reco pir ji gunda jî daketin hatin li gundê li nahiyê Reco rûniştin bû wek bajarekî yanî. Yanî bajarekî ne biçûk û di dû re bû nahiye. Bû nahiye û berpere bû. Yanî ez kanim bibêm bi Xwedê yanî texmîncen ez bi debit nizanim yanî gereke Dora 5000 malbet tê de hebe, 4500, 5000 malbet tê de hebû. Erê. A bi vî rengî bi çarşî bû, bi der bû, bi beledî bû. Lê di demenek demekê de, di dema rejîmê de hinekî rehetiyê milet li wir tune bû. Yanî nikanîbûn erdekî xwe berpere bikirana di nava cana de darek qut kirana meselen darî can ew der ya nikanîbûn pê teserruf bikirana hinekî milet bi êş bû di tengasiyê de bû. Navê te navê te nas bikin. Min Esûn Îsmaîl. Bes min navê te bi xêr. Esûn Îsmaîl. Anê çend zarokê te hene? Sê keçik me hene. Xort hene? Xort hene bes ê bovûne. Yanî hew jî bi hesbê ê min in. Ê min ji min xûr tune ne. Ez ji ê bovû hene. Xwedê ji te re bêle. Û yek şehîd e û di di jî her yek derî sê yek di hepsê de ye û di di jî dewletê derve ne. Xwedê ji we re bêle. Anê bi xwe tu ji kîja gundî yî? Ez bi xwe ji Çeqmoqo me. Çeqmoqo ye. Tu bi xwe Çeqmoqo mezin bîye ne? Çeqmoqê mezin. Heyo. Ew şesolî bî me çeqmoq odû bû. Piştre te vegerî çû bajêr? Paşê piştre em vegerîn em çûyîn Helebê. Paşê li Helebê em fetrokê rûniştin wekî 18 sal e 12 sal e hebûn. Paşê li wir em vegerîn em çûyîn Şam rûniştin. Min çûne Şamê jî. Em çûyîn Şam rûniştin. Fetrê em çûne Şamê rûniştin ev xwe pir jê re neniştin. Me salikê rûniştin me vegerim hatin cem bavû. Me zewicî em hatin cem bavû. Bes malbetî min tî de man. Wekî dehe da û du sal da û sê sal zêdetir tê de hebû. Paşê malbatê min dibê ez mê herb ket ewê hinek vegeriyan hatin cem min rec û rûniştin. Ji wê demê hatin rec û rûniştin. Paşê vê ewo dest pê kir tirko dest bi vê ewê kir herbê kir ke me re derketin hatin nokot vir rûniştin. Anê gundî çaxmaxa texmîn çiqas malbatê de ye? Xwedê fetrîk em jê derketine teqrîben wê doxê da şeş sal in em jê derket çi çi sal heye em jê derketine wê doxê destpêkê 150 tiştikî wana hebî bes noko jî çiqas e nizanim çi sal in min nedî çaxma xwe. Te bi xwe li gund xwendî çaxma xwe de zaroktêtî de bû? Min tune min xwend min heta sefî pêncê xwend xwendinê min zeîf in. Te li gund te çi kar dikin ha piştî tu ji gundî xwe derketî tu hatî Reco? Em hatin Reco şîn de yani wextî hatime cem kulfetî xwe. Ew vê doxê wextî ene hatime em li Helebê rûniştibûn. Kulfetî min Heleb rûniştibû. Vê doxê met'em loqet vekiribî, met'em cem hebû dişixulî. Met'em û qesob bî poşê fetrokê de û sê heft heşt sal hebûn me tê de vekir zêdetir jê hebû. Wê destpêkê ku dest bi şoreşê bû ji Helebê de dest pê kirin em hatin Reco. Em hatin Reco me rû li Reco me dest pê kir me loqet vekir me met'em vekir me cî netofî Ferûco vekir me dîkonî semon vekir me qesobe vekir vê tiştî re em tê de dişixulîn bi xwe. Te tu bi xwe bavû re tu balî kar dibî yanî vê re? Erê ez met'emê gî vê re dişixulîm. Te vir çi kar dikir te xwarin çi çê dikir? Me şewî çêdikir, me şewî çêdikirin. Me şîş tawuq çêdikir, me kebab çêdikir, me işte tiştê ferûco vo bosikine vo Anê eydê di we di de we rajo de çû bî. Yanî we eydê xwe bi hevdira bin wek cîran we çû bi hevdira diqedand. Ma me rind bî cîran li xwe te Tu rind bê rind bîn tim di mero doyê mero rind bê tu herê ku derê tu rind bê gerindin tu ne rind bê rind bîn tu neyê. Rind bîn erê her seyro de çê dibê be çîçkên mero do jî ku wextî ku tu derket te bi'wî kir te hûwî kir te got wihonoy te got wihonoy ekîd vê tiştino gi êkê yanî kirekê çê bibê û qerkê çê bibê û xêlinbînêkê çê bibê bes hema wextî ku mero di xwe de çand û rindbîn û exlaq û terbîye û edeb Ekîd cîronî miqobîlî te jê we bê. Lê hemû wextê exlaq li cem te tune bû û terbîye û edeb tune bû, ekîd cîronî hember te hewkê ji buhtekê sekin ne edeb ne exlaq ne terbîye yanî di vî tiştina de rindbîn ji cem mero do jî heye. Gil mero do tune bê se tu nikonê dervo rind bikê. Demûne tişt te bi destî xwe çêdikir wê demê? Bi xwedî lê me çêdikir, em me dimsî bîbera çêdikir, me yê benedûra çêdikir, me mostî kemûndî çêdikir. Yanî gî elhemdullah pençir me dihotin der me gî çêdikirin. Me bes tiştê me pir ekterşî erdê di me tune bûn, tişt tune bûn ekterşî me tiştî hona dikirî. Va bulxur bû, mesela simîte, nûke, nîske tiştî hona pir ê me ekterşî me me dikirî. Me gî bi xwe dikirî me derdikir. Bes elhemdullah îşê me rind bî, muhtacbîn tune bî. Yanî me destê xwe çeh dikir ser, me destê xwe kudo çeh dikir elhemdullah ber destê me gol bî. Belê yanî saet xweş ji we re. Yanî we zaten te jî û bavû jî hem ser gundî Çaqmaq hem ser Raco we ji me re deng kir. Zaten yanî nîqaşê me sohbetê me hên bi hevtir re xelas nebe em hênî berdewam bikin. Belê bava em berdewam bikin. Di destpêkirina şoreşa Rojava de tedî di vê demê de 2011 de yê 2001 de yanî êdî êdî wek rêveberiya xweser xwe êdî di dest bi rêxistina xwe kir. Yanî çi ji alî komê de çi alî meclis dibe. Wê demê tu wek kesetekî Efrînê rolê te di wir de çi hebû? Bi Xwedê heval niha şoreşa me a Rojava şoreşek bi zehmetiyek xwe hebû û girîng bû barê xwe jî giran bû. Lina miletê me yê gelê me yê Rojava Di wê merhelenan re derbas nebûbû hîn yanî va meseleyê şoreşa werê na nas nekiribû yanî hinekî pê zehmet bû bi gel yanî lê gor rê îdarê di me û rêvebirê di me û qudretê wan. Kanîbûn ev gela şiyarkirin bikirin. Yanî demek pir nizîk de milet şiyarkirin dan. Şiyarkirin dan taban bi zanebûn, bi rêxistinî yanî bi encamekî giştî û ede dîrasê bû yanî em kanin bibên li ser mebdeekî fikr û felsefa hebû. Ew fikr û felsefê Rêber Apo ji me re daniye di Rojava de û însanê me, gelê me zû teeqlum dibe yanî yanî zû xwe digînê. Demê ku va fikra belav bû nav milet de û şoreşa Sûriyê dest pê bû, şoreşa Sûriyê dest pê bû, a ji heqê me ye em jî di wê demê de şoreşê xwe em jî bi rê ve bibin. Di wê demê de me şoreşa xwe bi rê ve bir û şoreşa me a yekemîn bû di nav şoreşê Sûriyê giştî de ê serkeftî em bûn. Gelê me ê Rojava em ê serkeftî bûn di vê şoreşina digiya de. Şoreşa me hevala berê xita sîstem daxistibûn wek çû komîn, wek çû îdare, meclîs gî hazirtê wê kiribûn. Demê ge ewna li şoreşê di Sûriyê ê giştî ne ê me ê ê Rojava ewna li çi heyrî bûn şoreşa wan çi bû? Kuştin bû, lêxistin bû, tineyî kirin bû, hevdu talan bikin. Ê me çi bû? Ê me fikre bû. Fikrê me jî çi bû? Heqê me. Heqê me di bi derê de li ser wê esasê sîstemê me baş bû, sîstemê me hazir bû, rêxistina me hazirtir jê re kiribû, a me jî dest bi şoreşa xwe kir. A niha şoreşa Rojava îro em gihiştin astê astê tewr bilind di Şerq ul Ewsat de em karin bînin. Yanî niha şoreşa me encamê ku niha em gihiştinê xwe dide ser dewletiyan. Niha dewletê derdorê me bûne dewlet ji ha qase sal de dewlet in e, îro şoreşa me ciyê xwe ji wan çêtir û ji wan bêtir xwe girtiye û bi rê ve dibe. Xêr e li ino gel bû. Demê ku gel ciyê xwe bigire di şoreşê de û bi bi rêxistinî bi rêxistinîkî baş bê û sîstemê xwe baş bê ciyê xwe bigire ew şoreşa bi ser kevê û em niha bi ser kevtinê û hîn em berdewam dikin û çiqasî niha dewlet li serê me komplo pir çêbûn. Komployê me pir çêbûn li serê me. Yek jê niha komployê me li ser serokê me hate çêkirin. Ji bo vê şoreşinê me yî niha bi fikre û felsefê Rêber Apo tineyî bikin. Lê nekin, nikanin û ne ê kanibin vê şoreşê tineyî bikin. Şoreş berdewam e. Şoreşê cihê xwe bigire û niha em nizîkê îtîrafekî dewlî bûne. Belê bavo sedem çi ye ku meselan em bêjin çiqa dewletê Tirk dibe, çiqa dewlet hene ku dixwazin vê kurmancna gelê Kurd çi ji alî rêxistinkê wan dixwaze wan tune bike, yenê sedem çi ye ku Kurd nehatine tunekirin? Heval niha hedefê dijmin ra bila Amerîka bê, bila Rûsya bê. Niha Di sîstemê me de, di fikrê me de netewa dîmokrat ev wan tineyî dike. Resmaliyê tineyî dike, sulta tineyî dike, dîktatoriyê tineyî dike, vana hemiyan tineyî dike ev wan. Ê ew jî ne ji salhî wan re ye, ew jî ne ne ji êlî wan de ye. Zanê Felîzalek demek dibên in hir û baş û reşa li ser xwe sekiniye û bi netewekî dîmokrat îro Na her li Sûriyê de Elewî Sunnî qebûl nake, Sunnî Elewî qebûl nake, ew wî qebûl nake, ew wî qebûl nake. Ê me niha şoreşa me di Rojava de hemî ol di nav me de hene. Me gî qebûl kirine û heqê giya hene. Gî ê vir ne, gî ê vê Coğrafyê ne ê na nava de Siryan hene, Aşûr hene, Tirkman hene, Ereb hene, Sinnî hene, Elewî hene. Hemî milet di nav me de hene. Me qebûl kirî netewa demokrat hebûn. Netewa demokrat a tirsê van alemê giştî jî çi ye? Ji vê netewa demokrat ji vê fikrê ye. Lîzalek dixwazin ava şoreşa me tineyî bikin ji bo ew rehetiyê xwe bikin. Wê demê rolê te di wir de çi bî? Te çi kar û xebat wê demê kir? Ê min, bi Xwedê heval em bibên em ji ê kevin, em cebewiyê dikevin. Lazim em ser îlam nebêjin bes em ê bibêjin em di salê 84an de di dema em li Lîbya bûn hevalên min hebin Kurd bûn em li cihê şehîd bûn di şoreşa me de. A li wir me fikre nas kir bi hevtir re. Û me komînê xwe çêdikir, civînê xwe çêdikir û me berdewam kir heyanî niha em hîn di kar û xebatê xwe de ne û lê şaxir di ku de ye ez dibezim o derê. Heya li dawiyê me di sazê şehîda de jî me kar kir. Bavo carekê min û te me nîqaş kir, te ji min re behsê kirî te te kar û xebatê govendê jî kiribû û eynî di zimanê kurdî de jî. Erê heval, niha di salê 76an de ez li Tebqa bûm, pirranî miletê me yê Tebqa jî min nas dikin. Pirranî min nas dikin miletê me yê Tebqa. Yanî em me wek Komek xwe me çêkiribû wek çandek xwe a kurdî hîn fikrê pkk derbasî cem me nebûbû wê demê de lê gor welatparêziyê xwe ku me xwe nas kiribû em kurd in lazim e tiştekî me li vir hebê. Yanî îşaretek ji milet re nava mileta lazim e bi tiştekî ve were girêdan. Wê demê de me çandek xwe çêkir. Eynî em diçûn mehrecanê Rûsan, li wir hebû Rûs hebûn li Tebqayê. Em diçûne mehracana, em diçûne dewatan, dewatê miletê me me bi dawî dikirin. Erê na di wê demê de ez kê gotiyê rêveberê çanda reqsê bûm wê demê de. Erê hebûn bi me re Hevalên me ê dengbêj hebûn, hinekî yek jê ji naza kurê Ebdê Şe'rê hebû, stranê kevin digotin. Eliyê Çûlêq tembûrvanekî kevin bû, ew jî ji gundê Çençelya bû. Ê tembûr dengbêjek hebû, vê re digotin Gedûr, ew jî ji Xezewiyê bû. Yanî pir hevalên me em gîwanekî, em çandek bû, me çanda xwe çêkiribûn. Lê me Xanî biribû me tê de perwerda xwe didî. Çiqasa wê demê de partiyê me li wê derê li Tebqayê hebûn. Ji hemû partiyê di wê demê de. Rojekê yekî nego ina va çanda ji bo va gelî ye, ji bo va malbetina ye, ji bo milet e. Rojekê yekî nehat me re nebû alîkar kîlok şekir ji me re nayîne navenda me. Bavo nêrnê te ke wek tu Efrînî ino jiyana berî şoreşê xweş bû lê tu minî şoreşê xweş bû. Niha te ji me re behsê kirê te got ino di esnar gûna rejîmê de ino vehesî tune bû. Yanî bîla yek dawetekê bike jê risxetê dibê risxetê dikê çêkê derbikê. Demê şoreşê te çawa bû? Çiqas daw bû? Heval niha şoreşa me camêr e. Şoreşa me camêr e, îdara me camêr e, rêxistina me camêr e. Na heya em ji Efrînê derketin em hatin bi derî. Rast e em di şeş sala şeşan em di çadira de rûniştîne. Bes bi Xwedê tiştek jî li ser vî gelî kêm nebû. Yanî tiştek li ser vî gelî kêm nebû. Yanî ji tuxtora tu dibî, ji misteşfan tu dibî, ji dermanan tu dibî, ji xwarinê dibî, ji cilan dibî, ji kar dibî. Karê te tune, tu kanê kar bike, filan karî de wer bike. Afûn xwe digirê xwe pê îdare dike. Bes di demê berê şoreşê de yanî ez kanim bibêm 60% ji gel rûniştibî bi xwedê yanî nikanin bi xwe îdare bikirin. Niha îdare, îdarekirin bi xwe hatiye nav lepê wan. Belê anê di berxwedaniya serdemê de yani di wê dewê de dî êrişekî hovane hat ser Efrînê. Wê demê û li ku derê bûn û çawa xwe parast û li gund bî lê em û li Efrînê de bûn. Û destpêkê em li Efrînê em li Raco bûn. Em ji Raco bûn saet du diyo îkindi lê xist. Saet du diyo îkindi rûyî sebtê lê xist. Robî em du ro di wir domon. Du ro em di wir domon badî du ro şîndo orto kok mecal nedo Raco. Robî me ser kir zorokî me jî pir çûçik bûn sine bîdoyê herbê de em di Helebê de bûn. Bîdoyê em Helebê de bûn wano pir sedmê xorin qiçkir me. Tirsê pir xorin me. Pir ro li Helebê me li ser qursikî dereca xew dikirin. Dest qesîfo dihotin dûr çêr me qesîfe dihotin Helebê. Me ser qursikî dereco me xew nedikir. Me zor û dikirin ser qursikî dereco dîdino ez jûr diskinî miyocikî kulfetî miyocikî diskinî manêkî qiçik li ser dereco tûl nebin çûçik bîn wê doxê. Vo qîskî min voyî noko çûçik Helebce çûçik bî wextê ku Husî qesîfo dihotê herim xwe çe dikir hemî zî min û dikir xêri pênc heft heşt mehekî bû wê doxinê. Robê em li wê derê hotin Raco. Em hotin Racoyê hêriş Raco kirin. Badî çend solo em sê sor solo di wir domon. Hêrişê Raco kirin sê du ro em di Raco domon royê sisê em ji Raco bi derketin. Ortax mecal nemo qiçkê me jî pir sedmê xorê bûn hînkê qesîfe hotin. Wextî qesîfe hovît hovî tepê Hecîko Li wê derê Hulmî germ dê çekir îçî rac û îçî hundirî me derkê olofî kelî çekê û xiçikê me kirin barbar em robîn em derketin badî sê ro em hotin Efrînê. Badê em hotin Efrînê em wê royê bi derketin bi rû saet teqrîben dew yek bî em derketin bi îvorî bofkê min tê domo newot. Bofkî min li wê derê mo newot hew jî cîronî me kêlekî me bî bofkî mo li bofkî min kêlekî me bî. Robîn bofkî min bi şev wextê orto qesîfe tim hotin wê huretê em kur bîn sohî Newrûzê bî molî me li wê derê bî. Hîngî şidetli kirin wê derê bofkî min bi şev revî derket ji mol bi derket û ber me molo lê xist çû heyonî çû wê derê jî kes nexwe ku xwe li wê derê çû ew jî bi derketine heyonî sibê li dervo mo bî. Wê şevê li yekî ew ê jîronîkî me xist xênik xist. Lawik bekelûro cama dixwînê. Bekelûro xilos kiribî, cama xilos kiribî, wê rûyê li vê şevê li xên Se'da û Yakob şev lê xist, virno dûr be qe û xone qil kir. Qesîfe hot li serî lêw ket, virno dûr be lawik cansiz ket, xokê ling qut bî, dêk jî behcî mir. Wê doxê em hotin em li Efrînê teqrîben mihokê û 58 ro bi çi bû em li Efrînê domin. Em di Efrînê dibûn tim tê me vegerin me yonê em biftilin herin me got dayê hona bikê bisikine em ê vegerin herin. Li wir jî nebû. Me sekir nebû heta ewî toylê emon orta dest bi Efrînê ket milet gîb derket em jî veriv derketin. Yonê em milet em gîb hev derketin. Em li wê derê em hotin Tirifetê. Em hotin belê efen. Em sê ro me çota zoretê li çîmokînê de xew kir. Qiçikê me çûçik bûn û tî min û jinê jî bi me re bû. Çota zoretê me dikiribî nobedê sûzîkê bi me re bû. Di çî sûzîkê de me xew dikir sê ro çota zoretê. Badî sê ro şîndo em ro bîn hotin Tirifetê gotin hewş Tirifete ne. Em hotin em di ro Tirifetê bi sur ne kerebe ne binî odom. Te digot çete herû viro werin çete herû viro werin yonî sê ro em tî do mon pir bi sur bû. Tişt nebî, bi sir bû. Em ro bî hotin esos em kê herin Cizîrê, got milet gidare Cizîrê. Em hotin li vê derê ciyê ew ê sikinîn, ciyê vê derê eleqet ne eleqet çi ye me ber em sikinîn. Milet pir çû. Ro bî em li wir sikîn em kê herin em çûn me xwe li hevolikî girt, hevolik li wê derê bû. Me çû vir me got heval rê ji me re vekin em kê herin Cizîrê. Yanî vê miletokê ku dare cî lê here tune ye. Ro bî wê hevolî got çû me got yanî miletî derê. Hevel ma re got çi? Got heval in got wele îdare got ser kîs xwe darê. Got em tu qerarî nodin. Got rejîm bigirê got çi bikê got îşî me pê nomînê. Got hema bi î me bê got xwe lê mexin merin. Got em yanî rê nadin kesî. Got rejîm li ser rê ke got bigirin got der bikin got kîs xwe darê. Me re bê me xwe lê nexist. Me berê ew kîs ewî rejîmê berê me giye. Em robîn hotin em li wê derê sikirîn em kê tag re vegerin hen tirifetê. Robî yekî di cîronîkî me rac û rast me hot hew jî fiqêre lî dixê darê. Hewa kûk hindî hor bîye saetê serê me dî tibî ke enu kulîkê lûrkê peqî. Tim ku min dînê giş bîr kir ku bov û ebxolê min tu dî min dînê bîr kir ku fetî min ro. Em ro bîn me got galwa no qatin. Ya heram hew jî mokîne der yanî şîn xorin bî gi tişt eştî bî xistî hotî yanî tiştik vê re nemoyî heyo mokîne dî sob der nexistî. Ro bî serê me dî bi boconiqî xo û xokê ro bî. Serê me dî boconiqê xo xetî hot xo me got girî do. Yanî hew jî însanekî pir kîbor bî û welatparêz jî. Ro bî em li wê derê mon em pir mon rê venebî. Ro bî hevalek keçik ew çêkir. Wek hona mihederok civînek mezin çêkir milet kî ji civînê sikinî got heval in got cizîrê got em rê nodin ne em rê nodin got rê tune ye got rejîm got ê we bigirê got ez im xolê mexin merin hemû li vê derê got memkê çodiro vegirin li filan derê got hûn konin yekê çodiro dorûnî got ê rûnî em ro bi wê şevê tekro vegerîn çûn tirifetê. Em çûn Tirifetê, bû rû di kulfetî min hot, em hotin bi çodirê qorê dudiyê bû ê sisê, ê sisê sê çor mol çêkiribû. Kulfetî min hot vê derê çodir dî û vegerî çû bi hevolek keçik bê doxî li vê derê bû yek oniçikê bi emir bû. Got hevol çodirê me de em kê werin got bava here sibe do molê xwe wîne çodir hozir e. Em hatin em çodirê de rûniştin. Çodirê de jî wekî gotî Kor nemo, şixul nemo, zehmetî tişkê pir hat kişandin. Heyonê gi tişkê wekî gotî zehmetî pir me kişand. Sê sala, çor sala nikê nîbî ça Helebê yanî tişkê meşî xwe cem nîzamê hebî. Tewê doxê 40 hezar bî çi bî. Bi qêrê hedon nikê nîbî ça yanî meşî xwe disa bûn. Me pir zehmetî di sê sala kişand. Mero bî me ser kir nebî. Zehmet e. Çûyî ser kor, din eqlo çûyî ser kor îstîqalê xwe do nikê nekir. Em wê danokin. Piştre el vi derê we deborê xwe çi vir dikir? Piştre me robî me çi deborê xwe kir? Me robî melebiyê çêkir, me sehleb çêkir. Erê eg evî xwe heye bes korî xwe ji tune. Wekî gotî gê resmê resmê em dişixulin. Yanî miletek wekî gotî nû me jê nobê. Milet jî û tişt bo bîn pir e û der pir e. Êkê kincoş qiçko re bikirê, êkê xercqê qiçko pêdê, êkê qiçko bişînê mektebê. Î êkê wekê gotî êkê çi bikê û çi nekê milet ela sehdê xwe be. Erê meşrindin e. Bes di muqabilê jî bohobîn heye. Rast. Bohobîn vê heso bi diker boho bextenî sir dikirê bi 1500 tu kîlo bene dûr dikirê 18 000 serîk sîr her bikir bi çor 5000 were. Yanî tişî bohê nû me jî milet nabin. Zivistanê çû xwe debirê bin çadira de. Bi xwedê zehmet e. Ritûbê pir e, mila însan tim nexweş e. Sibê ew robil xew tim ritûbê tî de heye. Tim hundir şilin e, betone şil dibe. Îsfin şil yanî zehmetî xwe pir e. Heyanî bîn dîsa heye, bînî xwe dîsa heye, bî xêr e. Ritûbê heye ji vistanê tu nikê tişt derxê der bi bo jî lêxînî. Bo lêxînê der bikê rû pîdê çîçkê wekî gotî hew ritûbo darê bîn darê. Ê hemo no ne wenekê bî tu çi qoso pok bikê tu çi qoso pok bikê tu pê dihesê hono ke'in û hoşo şey a ku wek ke'in û tu bî hono bînî gûro li hindir tê. Yanî bêrda çi qo a pok dikê û zehmet jî. Lê ov hundir do tune lê elmes dikê korikî bikê tu nikonî. Hovînê jî pir germ e. Hovînê jî germ e. Bêrde germ e. Tu dî çî çodir di rûdinê dikelê. Tu tê dervo sarsîk tune tu li rûnê, dorik tune tu li rûnê, berik tê. Yanî zehmet e pir e. Merhe jî û fûzekî gotîne merhê jî. Kerebe jî tune mistemir dawim. Erê sehetikê dî duyayê deqî kerebe qut bû dîso dinê dikelê. Hûn rê xwe çû derbas dikin cîrantiyê we. Cîrantî rind e elhemdullah. Em hatine vê derê yanî wekî gotî Ti zirorî me kesî nebûye û ne zirorî kes me bûye. Em rind in. Cîrontî ê me me ra nizim de her însan ji tûnokî ne. Ê me cîronê me rind in. Çendek bi der me Anê ger tu bibî sîhir em kê vegerin Efrînê. Yani êdî Efrîn rêzgar bûye û em kê vegerin her kes malê xwe. Tê berê xwe destpêkê bide ku cî yekem di fikrê te dikê here ku derê. Xwedê hevalê em ê vegerin Efrîn veger em ê vegerin Efrînê. Bes hema em ê çi bikin? Erê em vegerin Efrînê ê ku milet heye, însan heye, tiştê xwe tune bî, meslehetê xwe tê de hebî bes. Mesela milkê xwe tune bî, hewşê xwe tune bî. Wer di wir de ê zehmet bê, bîxêr zehmet bê. Heyanê Efrînê here wekê berê ser hev. Û heyanî şixul tî do çê bibê û heyanî der bibê yanî însan kê pir zehmetê bikişînê. Pirek hene mehnê meîşetê xwe jê derkevin. Ê herê vegerê bixwazê vegerê. Herê tî do rûnê meîşet jî tune bî. Ê milkê xwe heye, ê derê xwe heye, ê kêne bê xwe îdare kê. Bes hema ê mesele milkê xwe tune û meslehet jî hebî ku çû. Mesela tişt nemine ku wek me mesela ê me hewşê me tê de tune bû. Milkê me jî tune bû. Bes hemo meslehetên me tê de pir bû. Qesro bû, metam bû, dîkonî saman bû. Mesela cî ne tofî mirîşko bû gî meslehet bû. Pê tiştino em pê diîşîn û wellahî em serkeftî bûn û îşî me jî pir tê de rind bû. Wer hemo hevos tişto jî nemo. Û emo em çûn em kê em çi korî bikin di wir de. De anê hêvî me jî ew e ku em demeke nêz de vegerin Efrînê. Xwedê miraziyê dilî bayê jî bike wê me jî bike ya Reb. Amîn ya Reb. Amîn. Niha piştî ku tu ji Efrînê derketî Te berê xwe da herêma Şehba. Niha em dibînin ino Efrînî dewlemend e yanî bi zeyt û zeytûna xwe û her wiha bi tembûrê. Divê tembûr de taybetmendiya ku ya Kurda ye. Yani vi derê jî dibînî tembûra te heye. Bi ev û çend sal te lê dixê û muzîkê te hene lê tune ne. Bi Xwedê temam got jî di salê 1976 de me çandek çêkiribû, hevalên min tembûrvan hebûn. Ez ê govendê bûm. Ê hevalên min tembûrvan hebûn. Yanî min xwest na ez jî vê tiştî bi dest xwe bawînim tembûr tembûrê. Hêda hêda ez hinekî yanî ne wa tembûrvanê bi nav û deng yanî me têra xwe em elimîn. Lê tembûr ez ji xwe naqetînim. Nahir û keçê di min hene wek çandek xwe li mal çêkirine, strana çêdikin, helbesta dibên di ber re erêna bi xwe niha elimîne û niha li medreseyê ne li dibistanê ne gulbirmana wê ji we re sazek lê xistana wê ji xwe re lê girêna gidar bikira. Ê lê niha ez jî li dawiyê hema bi sazekî Va kilamê di me yî kevin erê na em ê hinekî we xatir ji we bixwazin û em ê we oxir kirin bidin. Temaşevanên me yî hêja û delal. Weke ku me hevdu re dît û me hevdu re jî bihîst. Jiyana ku li dûrî welat gelek cudayî tê de heye jiyana ku îro di bin çadira de. Ku ew bi çi rengî be jî bi çi zehmetî be jî debara xwe dikin û berxwedaniya wan jî berdewam e û bi israr in. Ji ber ew bi hêvî ne ku demeke nêz de vegerin cih û warê xwe. Bi vî awayî jî em digihêjin dawiya xeleka xwe. Heya xelekeke din bimîne di nav xêr û xweşiyê de.